الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan vî zemanî me ku wextî însanek dare cem tixtorekî derdê xwe bi tixtor re dibêje. Ew tixtora ew hekîma hîcarê îlacekî didêkî. Û însan jî vî zemanî siqintî pir bûne, derd pir bûne, mişkile pir bûne. Her însanekî siqintiyake xwe heye. Her însanekî derdekî xwe heye. Mavînê jin û peyan, ew zarê îsîn gule îsiyên nakin. Va siqintiyana gişkî em vegerine Quranê û sinneta Pêxember aleyhî selatu we selam, dermanê xwe çi ye, îlacê xwe çi ye ku va siqintiyana ser me rabin gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Wemen e'rada an zikrî fe inne lehu me'îşeten danka. Kî dûre mikeve, wê îşetê xwe, heyatê xwe teng bê, mişkile jê re derkevine, siqintî derkevine. A yekê însan vegerê Rebbî xwe. Te dî siqintî mavênê te û mal de çêbûn, zariyan, jinan, di rizqî te de zarî ti nebûn, mabênê xwe û Xwedê Tealan çêbike. Binê nimî têştûnî, rûcî têştûnî, zikrî têştûnî, Qur'ana têştûnî. Çê bike ku Xwedê Tealan umûrî te gî çê bike. Xwedê Tealan ku îşî te gî çê bike. Xwedê Tealan hemû xemê te gî rake. Fudeyl bin Iyad alimekî celîl bû. Alimekî mezin bû rehma Xwedê Tealan lê bê. Ku wextî ez haşa heywanê xwe, kerê xwe, ew hîştirî xwe kaş dikim, ku bi min re ne me'neya xwe gunakî min ê loma ew heywana gule min nake. Ê me jî ku wextê derdê me pir bûn, siqintî me pir bûn, me'neya xwe eno tiştek hê, kêmayak di me de hê, gunê me dêrînin ku siqintî me pir bibin. Le'no çi bela musîbetan tîne, heta zarê îsên gule îsên nake, gişkî gune dikin gelê misilmanan. Dibê Fudeyl bin Îyad tîza ku kurê xwe pir şebab derket, pir alim derket ku bavo maşallah te ez şebab te eşanda xocan, ku kurê min ne werge, ku min êvare nimê qiyamil leyl, nimê şev te ra dua dikir heta tu wanî şebab bûyî. Gerek e însan mabênê xwe û Xwedê Tealan çê bike ku Xwedê Tealan ku kane mabênê gur û mî çê bike gelê misilman. Wextê te bînî ku Xwedê Teala ji te xwaste kir, Xwedê Teala bînî tu bixwazî wê bi te de gelê misilman. Ev va sê zikran neterkîn. Însanî ku hemê xwe hene, derdê xwe hene, siqintî xwe hene di mal de huzûr tune, va sê zikrana Bêje gelê misilmanan. Nebê ez kê bicêribîme, tecribe bikime, Xwedê Teala nêcêribandin. Însan bi yeqîn, dilekî sadiq bane Rebbî xwe kê vî zikrî, wê neytî wê siqintî, wa mişkila gişkî ser rabe gelê misilmanan. Zikre yekê çi ye gelê misilmanan însan bêje La hewle we la quwwete illa billah. Ya Rebî min xwe teslîme te kir. Ya Rebî tu ji dest min dernakeve. Ya Rebî ku ne tu bî tu umûrî min, îşî min, siqintî min ser min ra nabe, ji hev dernakeve. Te xwe teslîme Xwedê Teala kir. Ino Ya Rebî tiştek dest min tune gî dest Xwedê Teala ne. Zikrê di diyan gelê misilmanan îstîxfar e. Pir bêje Estexfirullah. Va zikra li eno Pêxember aleyhî selatu weselam dibê kî daîm vî zikrî bêje. Dûm însanî ku dûm vî zikrî bêje Xwedê Teala çi qapî hene gî jê re vedikin gelê misilmanan. Zikrê ê sisiyan selawat ser Pêxember aleyhî selatu weselam. Leno sehabekî got, Ya Resûlallah, ez çi qasî selawatan ser te bêjim? Got, Çi qasî tu kanî bêje? Got, Ez ê pir bêjim. Got, Tu her ku pir bêjî Xwedê Teala gunê te af dikin û hemû xemê te û siqintê te wê ser te rake. Xwedê hemû xeman, Xwedê siqintiyan bibîsin vê derzê û vî zikrî Xwedê Tealan bêjin bi îzna Xwedê Tealan wê ser we rabe. Fe Xwedê Teala me ji sinneta Pêxember eleyhî selatu weselam û ser riya sehabiyan û tabiîyan û ser riya Quranê me şaş neke.